PDK çawa pîlanên Îran û taşeronên wê têk bir. Îran demeke dirêj e bi her awayî hewl dide PDK'ê lawaz bike. Piştî xiyaneta 16 Cotmehê bi her awayî hewl dide ku Hewlêrê bişkêne, lê bi ser nakeve. Biryarên li pey hev yên Dadgeha Federalî ya Iraqê hemû biryarên Îranê ne û ji bo lawazkirina pêkhateya destûrî ya Herêma Kurdistanê û tunekirina PDK'ê. Ji ber wê jî rewş gihiştiye qonaxeke xirab û hikûmeta Iraqê her carê rêkeftin û destûrê bi pê dike. Dadgeha Federal a Iraqê bi biryarên neyasayî hewl dide pêkhateya destûrî ya Herêma Kurdistanê lawaz bike. Pêşî pirsgirêka budçeyê ji bo birçîkirina gelê Kurd wekî kartekê siyasî bikaranî. Di dema biryarên Dadgeha Federalî de jî YNK her tim piştevaniya biryarên Dadgeha Federalî kiriye û Bafil Talebanî jî wekî fermandarekî pasdaran û serkirdeyekî Heşdî Şe'bî cih girtiye. Ew xayînên ku duh di televîzyonan de diqêriyan û digot heke hikûmeta Herêma Kurdistanê dosyeyên neft û dahatê radestî Bexdayê bike, mûçe dê di dema xwe de were û her tişt dê çareser bibe. Me dît ku dosyayên petrol û dahatê hatin radestkirin lê ne mûçe hat û ne jî tiştek çareser bû. Bexda bi rêya mijara butçe û mûçeyê dixwaze rûmeta gelê Kurd bişkêne lê yên ku ji kokê ve cehş bûne çavên xwe digirin û tiştekê nabêjin. Karekê din a Îranê ya lawazkirina Herêma Kurdistanê ew bû ku bi biryarekê siyasî kursiya dawî ya pêkhateyan ji holê hat rakirin. Herêma Kurdistanê di warê pêkvejiyanê û mafên civak û olan de nimûneyekî herî bedew a Rojhilata Navîn e. Hemû cîhan şahidê vê yekê ye. Divê biryara Dadgeha Federalî ya dijî mafên pêkhateyên Herêma Kurdistanê de dîsa YNK di serkeftina biryarê de roleke sereke lîst. Ji ber vê yekê serkirdeyên YNKê şirîkê hemû tawanên Dadgeha Federalî ya dijî Herêma Kurdistanê ne û beşdarî zulm û zordariya li ser pêkhateyên Herêma Kurdistanê ne. YNK zêdetirî du sal in bi hêncetên cuda naxwaze hilbijartin were kirin. Ji ber ku dizane wê rastî têkçûneke mezin were. Lê piştî zextên Dewletên Yekbûna Amerîkayê û welatên Ewropayê biryar hat dayîn ku hilbijartin were kirin. YNK ji ber vê rewşa nebaş a navxweyî û hebûna lîsteyên cuda ji bo hilbijartinên parêzgeha Silêmaniyê daxwaza alîkariyê ji Îranê kir. Guman tune ku Komîsyona Hilbijartina Iraqê di bin kontrola Îranê de ye. Di komîsyonê de kesên biryarder siyaseta Îranê cîbicî dikin û girêdayî Heşdî Şe'bî ne. Ji ber vê yekê Îranê planekê bi çend qonaxan amade kir. Pêşî divê amûrê dengdanê bên destkarîkirin û gelek deng ji bo YNK û partiyên eniya Îranê bên zêdekirin. Piştre jî li Herêma Kurdistanê 400,000 kes bi hênceta pirsgirêkê şopa tiliyan ji dengdanê hatin bêparkirin. Piraniya wan dengderên PDK'ê ne. Li Hewlêrê 136,000 kes, li Duhokê 76,000 kes û li Silêmaniyê jî 20,000 kes. Ew hemû dengderên PDK'ê ne û ji mafê dengdanê bêpar in. Îranê ev yek wek qonaxa yekem a plana bilindkirina dengê hevalbendên xwe û lawazkirina PDK'ê amade kiribû. Qonaxa duyemîn jî amadekariya hêzên PKK û YNK'ê Heşdî Şe'bî bû da ku ji çend aliyan ve êrişê hêzên Pêşmerge û Herêma Kurdistanê bikin. Dûra Hewlêr û Duhokê jî wek Kerkûkê girêdayî ser xeta heyva Şîe bikin û tiştek bi navê Herêma Kurdistanê nemîne. Mizgîniya ku muxbirê dewleta Tirk Murat Karayilan behs dikir tam ev plan bû. Ji ber ku terorîstên PKK garantî ji Îranê standibûn û ku ji Behdînan û Qendîlê êrişê Herêma Kurdistanê bikin. Li sînorê YNK jî hêzên Heşdî Şe'bî û YNK bi hev re êrişê Hewlêrê bikin. Diviyabû Qereyilan di yekem roja Newrozê de vê mizgîniyê ragihîne. Lê PDK bi lez û bez ev bombeya metirsîdar li ser Herêma Kurdistanê pûç kir û plana Îranê têk bir. Ji ber vê yekê medyaya PKK beriya roja yekema Newrozê ragihand ku mizgîniya Qereyilan ew bû ku di sala 2023 de PKK 15 firokeyên bêfirokevan ên Tirkiyeyê xistine xwarê. Lê bi rastî ev ne mizgîniya sereke bû. Mizgîniya sereke êrişa ser Herêma Kurdistanê bû. Lê PDK dîsa bi şiyanên xwe yên siyasî xiyanetkar û terorîst şermizar kirin. Her dema ku pîlanekê li dijî Herêma Kurdistanê û PDK'ê tê amadekirin, pkk bi riya medyaya xwe zemîna vê pîlanê amade dike. Li ser platformên xwe yên medyaya civakî terorîstên DHKPC, TKP-ML, MLKP û her wiha bi nasnameya Apoîzmê êrişî Herêma Kurdistanê û Barzaniyan dikin. Alîgirên PKK'ê ên ku bi kar û xebatên dûr û dirêj hatine pêmejîkirin nizanin ku bi gotin û kiryarên xwe feyde didin kê. Helbet ew tiştekî normal e, ji ber ku dema mijar bibe Kurd û Kurdistan, terorîst hemû li heman eniyê kom dibin. PDK baş dizane ku ew hilbijartin xefikek mezin e û hewldanekî cidî ye ji bo lawazkirina Herêma Kurdistanê. Ji ber wê jî di peyama xwe ya ji bo raya giştî û welatên cîhanê de tekez kir ku ew beşdarî hilbijartinên ne destûrî yên ku welatên derve di berjewendiya çend aliyan de amade dikin nabin. Ji xwe pdk di dîroka xwe ya 78 salan de gelek pîlanên wiha pûç kiriye. Dema ku dijberên PDK'ê li dijî PDK'ê pîlan amade dikin, her dem ji bîr dikin ku pdk hêza xwe ji îradeya netewaya Kurd digire û li gorî îradeya netewa Kurd tevdigere. Ji ber vê yekê pdk dara berûyê ya Kurdistanê ye, bi şewitandin û birînê nayê tunekirin. Ya giring ew e ku pdk sînorek ji bo terorîstên pkk û xayînên YNK'ê deyne û wan wek du milîsên Îranê binirxîne. Pêkhateya yasayî ya Herêma Kurdistanê berhema tekoşîna gelê Kurd, pêşmerge û xwîna şehîdan e. Pêwîst e bi xwînê were parastin.